Uzlaşı komisyonumuzda olan Hayır hocamızı da kendilerine huzurunuzdan tebrik ediyorum. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Yine Ahmet Sankur abimiz de emeği var. Ve onunla birlikte emeği olan bütün herkesi Allah Rabbim Evet, her iki ailemiz de Allah razı olsun. Bu fedakarlığınızdan dolayı Rabbim hayrınızı kabul etsin. Barışınız devamlı olsun. Aracı kardeşlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Seyda Bey. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelî bira, gelî cemaatê, ewliyem dibêjin ev sulha me gelek ser xêrê be. Seydayê me Qur'an xwendin, ji Qur'anê du heb ayeta me mane bikin. Ayeta yek Xudayê Teala dibêje estaizu billah innemel mu'minune ixwetun. Xuda dibêje temamê mümîna birayê hevin. Xuda dibê hûn birayê hevin. Xuda em kirinin birayê hev gelî bira. Ev ya şeref ji me re. Ji bo me mümîna Müslüman ev ya ji me re bes e. Mümîn birayê hevin. Mümîn ne dijminê hevin, mümîn ne neyarê hevin. Neyarê me tuneyê, neyarekî me hebe ew jî kafirin, Yahudînin, geyrî Müslümin. Di ayeta dinê de Seydayê me xwend, Xwedayê Teala dibêje Estaizu billah we'tesimu biheblillahi cemî'en. Giştik bi hev re li dora bendê Xweda, li dora werîsê Xweda, li dora Qur'anê bicivin, bibin yek, ji hev hez bikin, kîna hev û dinê nekin, neyartiye hev û dinê nekin, Xweda viya ji me dixwaze gelî bira. Peygamberê me aleyhissalatu vesselam dibêje لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. Hûn narin cennetê heta hûn îmanê neynin. İnsanê bê îman ne mümkün e nara cennetê. Hûn îmanê jî nayînin heta hûn ji hev û dinê hez nekin. Riya çûndina îmanê di hezkirina menê ji hev û dinê re heye. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê ji hev û du hez bikin. Kêfa xwe ji hev û dinê re bînin. Em giştik ümmeta Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselamın gelî bira. Bira şeytan nekeve nabêna me. Bira şeytan me neke düşmin ji hev re. Em gol şeytan nekin gelî bira. Li ser me lazim e, li ser me ferz e em ji hev û dinê hez bikin. Destê biratiyê em dirêjî hev û du bikin. Destê hezkirinê em dirêjî hev û du bikin. Eger ku em ji hev û dinê hez nekin em narin cennetê gelî bira, gelî Müslümana. Û lazim e gedê xwe, zarokê xwe, ewladê xwe jî divê rê de em rabikin. Divê rê de em bidin mezinkirinê. Bavê ku daîmî di nav ewladê xwe de bisekine, bibê em gere ji hev û du hez bikin. Em gundiyê hevin, em cîranê hevin, em merivê hevin, ew ewladê jî wê ji wê hezkirinê rabe gelî bira. Ama ew bavê ku di nav gedê xwe de rûnê, qala mêraniyê bike,. Qala peznê xwe bide, qala kuştinê bike, ez lê dixim, ez dikujim, ez dişewitînim. Ew lawê hanê wê hirç û gur ra bi gelî bira. Li gora Îslamê, li gora wijdanê, li gora însaniyetê ew ra nabe. Li ser dê û bava wezîfê pir mezin dikeve gelî bira. Lazim em hezkirina hev û dinê têxin dilê hev, ewladê xwe. Em bibêjin di nav ewladê xwe de em rûnin gedê xwe de bê em giş birê hev in. Em lazim em efokar bin. Lazim em ji hev û dinê hez bikin. Lazim em çavê xwe ji xetayê hev û dinê re em bigirin. Dibi gelî bira di nava însanan pevçûn çêdibi, dilmayîn çêdibi, ema gerev ya dewam neke. Em viya nedin dirêjkirinê. Em viya di hinek cihê dinê re dernexin. Yê xwe li ber derê mala yê xwe avêtiye erdê. Xêr ya Eba Zer, wellehî gereke tu pêlê ser çavê min bikî ey Bîlal. Min çawa wê gotinê ji te re kir? Min çawa qelbê te şikand? Min çawa dilê te hîşt? Min çawa wê gotinê ji te re kir? Çawa li pê nefs û şeytanê xwe ez çûm? Serê xwe ji erdê re nake gelî bira ey Bîlal, ew nigê tenê tu pêlê erdê dikî gereke pêlê ser çavê min bibe. Ji we razî be Xweda xêra we teva qebûl û mezin bike. Dîsa ji bona mesleheta vê dawa hanê, ji bona ku li ser xweşî û li ser biratiyê bê avakirinê, bê dewamkirinê, ji bona aqîbeta vê dawa hanê bi hezkirin, Û ku xwîna me bi hev şîrîn bê dewamkirinê ji ruhê 124000 pêxemberan re, enbiya û ewliya re, ji ruhê miriyê me re, miriyê cemaeta hazir re û li ser vê dawê em Fatîhê dixwînin, El-Fatîhe me'es-selawat.